واتە و دیرۆکە هەشتی ئادارێ چییە؟ ڕۆژە هەشتی ئادارێ ساڵە 1857 de li Amerîka li îyaleta New Yorkê nêzî 40,000 jin ji bo ku şertên xebata wan baş bibe dest bi giravê kirin û daxwaza wan jinan ew bû ku saetê wayê kar bibe 8 saet û heqdestekî wekhev ji wan re were dayîn. Lê piştî vê di encama giravê de kargeha jinan hate şewtandin û bi qasî 129 jin hatin şewtandin û jiyana xwe jê destan. Herçendî jinan di giravê de daxwaza xwe dabin pejirandin jî dekoşîna birêxistin kirî ya ji bo mafê jinê di sala 1900 de dest pê dike. Di sala 1930 de li Amerîkayê ji bo parastina mafê jinê aborî, polîtîk û kesayetî koalîsyona sendîqeya jin hate saz kirin. Di yekşema dawî de ji sala 1980 de jinên sosyalîst li New Yorkê ji bo mafê xwe yên dengdan, polîtîk û aborî meşek pêk anîn. Herûha ev roj weke roja xwepêşandana roja jinan tê pejirandin. Li dewletên Yekbûyên Amerîkayê lêgerîna jinan ya ji bo mafê xwe di sala 1990 de bi beşdariya 2000 kesî xwepêşandanek pêk hat û piştî vê xwepêşandanê bi beşdariya ji 20 heta 3000 jinên karkerên teksîlê giraveke giştî hate dest pê kirin. Karkerên jin di giravê de dixwestin ku şert û mercên xebata wan were baş kirin û heqdesteke baş ji we re were dayîn. Koalîsyona sendîqeya jin pêwîstiya jinan di vê giravê de pêşwazî kir û kefaleta jinên ku di vê xwepêşandanê de hatibû girtin da dekoşîna jinên Amerîkî jinên Ewropî jî bi tesîr kiriye. Di sala 1910 de li Kopenhagenê konferansa jinên sosyalîstiyan Navneteweyî ya duyemîn hate li darxistin. Di konferansê de Clara Zetkin derbarê rojeke jinaniya cîhanî de ku jin karibetê de daxwazê xwe bîne ziman pêşniyar kir û pêşniyara wê hate pejirandin. Piştî vê biryarê ku rojeke teqez nehate diyar kirin, yekem roja cîhaniya jinan di 19 adara 1911 de li Almanya, Avustralya û Denîmarkê hate pîroz kirin. Pîrozkirina heştê adarê weke roja cîhaniya jinan di sala 1972 de birêxistineke mezin ya bi navê tevgera adarê li Sydneyê hate kirin û dest pê kir. Piştî ku Neteweyên Yekbûyî di navbêra salên 1975 û 1985 de weke 10 sala jinên Neteweyên Yekbûyî elan kir. Di 16 Kanûna sala 1977 de jî heştê adarê weke roja cîhaniya jinan îlan kir ku were pîroz kirin. Di vê salê de piştî vê dewletên endamê Neteweyên Yekbûyî heştê adarê weke roja cîhaniya jinan pîroz kir. Roja heştê adarê bi gotina roja li hemberî pergala ku heye xwedî mafê xwe yê cewherî derketine, parastine û serî rakirin û roja berxwedanê ye. Di roja me ya îro de modernîteya kapîtalîst heştê adarê weke roja pergala zilamê serdest rol û misyona ku ji bo jinan daye diyarkirin digire. Wisa kiriye ku vê rojê weka amûreke ku ji bo berjewendiyên xwe yên aborî bi kar tîne. Di nava pergala jin de tevahîmê tingeriyê jiyan dike. Heştê adarê ji cewherê wê derxistine hundirê wê valakirine. Ew jî tê wê wateyê ku rastiya jin ji rê derxistinê ye. Dîroka heştê adarê tam weke rojeke ku bilindkirina tekoşîna jin wateya xwe girtiye. Li New Yorkê cara yekemîn jin bi hevreketin di nava berxwedaniyê de û li deriyê fabrîqeyê kilît kirin. Şewtandina jinan dide diyar kirin ku hişmendiya heye, berxwedaniya jin û azadiya wê qebûl nakin û jinên azad ji bo xwe xeteriyekê dibîne. Di wan salan de tişta ku hatibû şewtandin ne bedena jin e, tişta ku hatiye şewtandin jina azad e. Vê bingehê de şewtandina civaka azad e jî. Îro şoreşa li Rojava Bakur û Jilatê Sûriyê bi pêşengtiya jin pêş dikeve. Ji bo tevahî jinên cîhanê bûye model û çavkaniya moralî. Di vê wateyê de tekoşîna jin li Rojava ne tenê neteweyî ye, di heman demê de gerdûnî ye jî. Ger civaka ku bi hezarê salan tê perçixandin, tunekirin û tê qirêjkirin ji pencên pergala kapîtalîst were rizgar kirin, ev encex bi yekbûniya tevahî jinên cîhanê bi vîna xwe ya azad re û bi tekoşîneke azad re gengaz be. Ew dem wê jin jinû ve nirxê xwe dest bigire û civaka exlaq û polîtîk ava bike.
ام روژا هشت آداره روژا جنین جیهانه به ویزانه بونه را پیشوازی دکن. اف جی بیک بوینا تواهی جنین جیهانه را ویم سو گربه. ده همان دمه ده تکوشینا آزادیا جنه جی جبو مروواهی رزگاری و بینه. جبو جیانه که آزاد و راست آوا کرن اف گرنگه. هشت آداره نخملاندنا جنه که کوله و خستنا قفصه ده. هشت آداره و گوتنا تکوشینا جنازانه و بازاد جیان کرن ده آفرینه و سرکفتنه جی دست خستنه. هشت آداره لو پیروز به.